Nahajî em ê qala hozanekî mezin bikin. Hefteya borî ku bibîre we me qala Pîremêrd kiribû. Di beşa Pîremêrdê navê Hesen Zîrek jî derbas bibû. Hesen Zîrek strana wî navdar, yanî helbesta wî navdar kiribû stran, besteya wê çêkiribû. Hesen Zîrek va rojana 1972 de hinek dibêjin 24, hinek dibêjin 26, hinek dibêjin 27. Hezîranê de jiyana xwe wenda kir. Kan binarin bê Hesen Zîrek kî bû, stranên çawa çêkiriye û bi çi hawî jiyayê wefat kiriye. Hesen Zîrek di sedsala bîstan de yek ji navdartirên hunermendên Kurdistanê bû ku gelek stranên wî ji aliyê hunermendên ku bi Tirkî di strên ve hatiye dizîn. Yek ji wan stranan jî Axlama Yar, Axlama Ana me. Navê stranê yê resen Nesrîn Emrin Baharê ye. Xwediyê gotin û besteya vê stranê Hesen Zîrek e û zimanê vê stranê bi Zaravayê Soranî ye. Lêbelê ji gelek hunermend û guhdervanan ve ev stran malê Tirkî tê nasîn. Cara ewil Celal Güzel Sesê Amedî vê strana Hesen Zîrek bi peyvên Tirkî û bi heman rîtîmê beste kiriye. Dîsa strana Hesen Zîrek a bi navê Yallah Şofêr ji aliyê İbrahîm Tatlıses ve hatiye dizîn û Tatlıses beste û gotinên stranê kiriye malê xwe û li ser navê vê stranê fîlmek jî kişandibû. Strana wî ya Eman Doktor jî ji aliyê Yaprak Çetin ve li Tirkî hatiye wergerandin û bûye Doktor Cîvanin. Müzik û melodiya Suruda wî ya navdar Eyniştiman jî ji aliyê qaş û hunermendên Tirkan ve hate dizîn û gotinên Tirkî li ser hate nivîsîn. Bu Suruda Tirkan Ankara'nın taşına bak. Di serî de hunermendên qaş û demokratên Tirk Ruhî Sû Zülfü Livanelî û gelek stranbêjên Tirk veya weke Surûdeke netewî bi serbilindî xwendin. Hesen Zîrek hingo zarokê bavê xwe wenda dike. Piştî mirina bavê wî diya wî jî terkawî dike û bi zilamekî din re direve. Hesenê biçûk bi tenê dimîne. Ji bo ku zikê xwe têr bike, gund bi gund digere, stranan dibêje. Hinekî ku mezin bû pêve, gah tê li çayxana dixebite, gah tê li meyxana garsoniyê dike, gah jî li dîwanê avayan stranan dibêje. Heta ku dengê wî xweş tê keşif kirin. Hinek berê wî didin radyoya Bexdatê, demekê li wir dixebite, stranan dibêje, besteyan çê dike. Piştre radyoya Tehranê gazî wî dike. Di çivê derê wira jî dixebite. Bi sedan stran û besteyan çê dike. Helbet tevlî polîtîka jî dibe. Tê girtin dikeve hevsê jî. û di sala 1946 de dema kovara Mehabadê di serokatiya Qazî Muhammed de ava dibe li wir e. Şahediya wan roja jî dike. û ew marşa xwe yî navdar Suruda netewî Eyniştiman jî wê gavê dinivîse û beste dike. Hesen Zîrek di 1972 de di van rojî hanê de hinek dibêjin 24, hinek dibêjin 25, 26 di van rojan de bi kanserê bi penceşerê jiyana xwe wenda kir. Xwediyê gelek stranan bû û ruhê wî kurdewarî bû. Bere ruhê wî şad be. Temaşevanên hêja vê heftê jî em gihîştin dawiya bername xwe. Hêvî dikin me demeke xweş weda bi derbas kirin. Heta hefteya bê bimînin xweşiyê de. Dema we xweş.